Bismillahirrahmanirrahim. Ey PKK û HDP û yê ku xwe bi PKK û HDP'ê ve digirê vanê goye ku em dawa Kurd û Kurdistanê dikin. Em dawa mafê Kurda û heqê Kurda dikin. Dema ku yek we rexne bike ne ji rêbaza we bê, ne ji partî û rêxistina we bê. Bê çawa hûn wî Kurd hesêb nakin hûn wî xayîn îlan dikin. Hûn dibe xayîn ev neyarê me ye, ev dijmin e, heta hûn wî dikine mît û ajan û werhasil. Ê digel ku hûn eşkere eşkere hûn dibê em layîq in, ilmanî ne, demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in. Digel vêya jî ku em ji we re dibêjin kafir. Lewra kî ji xeyrî îslamê dînekî dê qebûl bike ew kafir e. Însanekî layîq bê çênabe bê ez misliman im. Yekî demokrat bê çênabe bê ez misliman im. Yekî komûnîst bê sosyalîst bê çênabe bê ez misliman im. Her du bi hev re nacibin. Ê dena ku dena xwe wekî ku win dibê em rêxistineka Kurdî ne. Em dawa Kurd û Kurdistanê dikin. Yê ku ne ji we bê hûn wî xayîn îlan dikin. Ê dina xwe hinek partî jî dawa Îslamê dikin. Ew jî li gorî xwe li cem xwe dibê em dawa Îslamê dikin. Heger ê Tirka heger ê Kurmanca. Ê naxwe hûn jî wextê ku hûn ne ji wê partiyê bin, kesê ku ne ji wê partiyê bê hele wê rexne bikê li hember wê rabê naxwe em kanî jê re bêjin li gorî mentiqa we em ê bê jê re bê kafir. Ê min e ne ji we jî me û ne ji wa jî me. E ne ji partiya we me ne hej partiya we dikim û ne hej partiya wayê ku goyê dibe em dawa Îslamê dikin. Ez rêbaza her du jî qebûl nakim. Lewre her du jî dibin sîstema layîqliqê û demokrasiyê de ne dijî Quranê rêba rêveberiya xwe dikin. Yani heger ê ku ne ji we bê Ne ji partiya we bê. Heger hûn wî Kurd hesêb nakin, hûn wî xayînê Kurda dihesibênin, ê naxwe ev partiyê Îslamî jê got ne ji wa bê, ê naxwe ne Musliman e. Çê dibê ê got ne ji wê partiyê bê hûn bê ne Musliman e. Digel ku mesela hûn eşkere eşkere jî hûn dibê em layîq û demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in. Dema ku em ji we re dibê kafir, li zora we diçê. Naxwe ku ez ne ji partiya we bim, bê çawa ez nabime xayîn? Li gorî we ez xayîn im. Ku ez ne ji partiya we ye ku dawa Îslamê jî dikin, ku ez ne ji we bim, dîsa ne ku ez nebûme Misliman. Mislimanetiya min jî Kurdîtiya min nebû ye.